Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gol pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa dersa min û Ebdulselam ji Riyadus Salihînê dest pê dike. Dibe bab û hifz sirrî muhafazakirina sirra. Yani sirra sirrê xelkê li cem we hebin dibe ku me wa sirra muhafaza bike biparêzê neçê wilo bela wela neke eşkere neke ji xelkê re nebêje. Qal Allahu Teala Allah Teala dibêje ve ewfû bil ehdî soza xwe pêk bênin. Ehd û peymana ku we daya wê sozê bêne cih. Innel ehde kane mes'ûlen. Ehd jê tê siwalkirin. Soza ku te bi Allah Teala re jî daye û ya ku te bi însanan re jî daye wê sozê bêne cih. Tevî wextê ku ne guneh bê. Te sozeke guneh a te ji hevalê xwe re dabê wê sozê neyêne cih. Wê Allah Teala siwala wê ji te bike ka te ev soz anî cih yan te neanî cih. Ebû Seîdê Xudrî Allah Teala jê razî bê dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiya İnne min eşerrin nasi ji pîsê însana ye însanî herî pîs İndallahi li cem Allah Teala menzîleten ku dereca wî herî pîs e li cem Allah Teala hûn zanin kî ye? Roja qiyametê ev e. Er-reculu zilamek yufzi île imraatihi Nêzîkî pîreka xwe dibe, bi pîreka xwe re radizê. Ve tufzî îleyhî, pîrek jî bi mêrê xwe re têkilî dike, jin û mêr pev re radizin. Û sima peyra û zilam rabe, ew înz ew pîrek rabe çi bike? Yen şiro sirriha. Ewî sirrê jina xwe yan jin sirrê mêrê xwe bela bike. Yanî tiştê taybetî, tiştê navbera jin û mêrîtiyê de dibe ku ji her dua zêdetir Allah tenê zanibe û xilas. Zilamê ku behsa jina xwe li derve bike, jina ku li derve behsa mêrê xwe bike, ev pîzê însan e. Hele ku zilam behs bike ji xwe deywûz û bênamûs e. Abdullahê kurê Umer Allah Teala jê razî bê. Behsa bavê xwe dike. Dibê enne Umer, dibê bavê min ê Umer hîne teeyyemet bintuhu Hafsa wextê ku keça wî ya Hafsa mêrê wê mir jinbî ma Hafsata keça Hezretî Umer e. Mêrê wê dimirê qala wê bavê min got yanî Umer dibê leqîtu Usmanê kurê Effan dibê ez leqayî Usmanê kurê Effan hatim fearadtu aleyhi Hafsata min teklîfa keça xwe Hafsatayê zewac lê kir min got ma tu bi keça min re nazewicî tu bixwazî ez ê keça xwe Hafsatayê bidime te. Fequltu Dibê min jê re got în şêta eger tu bixwazî enkehtoka ez ê li te nîkeh bikim Hafsata bintî Umer, Hafsata keça Umer yanî behsa xwe dike ez ê keça xwe ez ê bidim te. Feqale Usman ji min re got seenzuru fî emrî got ka ez ê li îşê xwe mêzênim. Yanî niha qerarê nadim yanî ka ez ê li îş û karê xwe mêzênim. Felebîstu leyaliya Çend şeva ez derbas sekinîm, sima leqiyenî Usman leqayî min hat, feqala, Usman ji min re got, Qed beda lî, ji min re xuya bûye kî en la etezewece yewmî haza goyî ez bê roja ji îro şûn de ez nezewicim. Yanî wilo qerar daye ez nazewicim. Ev yek. Hezretî Umer teklîfa zewaca keça xwe li Usman kir. Usman got ka ez mêze kim. Piştî çend rojan ez ê cewaba dime te. Cewab da got wela heyra dilê min nîne ez bizewicim. Dibê peyre feleqîtu Eba Bekirê Sidîq. Umer dibêje ez leqayê Ebû Bekirê Sidîq hatim. Fequltu min jê re got, În şêta heger tu bixwazî enkehtuke Hafsata. Min te Umer tu bixwazî ez ê Hafsa keça Umer yanî behsa xwe dike ez ê keça xwe li te nîkah bikim. Fesamete Ebû Bekir. Ebû Bekir hesan dengê xwe nekir ne got ne erê ne no. Te dît Usman cewabek da got ka ez ê mêze kim. Payre leqa wî hat got wela heyra dilê min li zewacê nîna. Ebû Bekir ji binî dest tiştek negot ne got ne erê ne na ne filan ne bêvan tiştek negot. Û felem yerci nevegeran îleyye li min şeyên tiştek li min nevegeran. De êdî Umer dibê fekuntu ez hebûm eleyhî li ser Ebû Bekir ewcede minnî ala Usman. Yanî bêhtir adiziya min çêbû lo dilê min ma. Yanî ji Usman bêhtir dilê min ji ser Ebû Bekir yanî dilê min jê ma. Yanî ane Usman cewaba min da got ez nazewicim. Nazewicê nazewicim. Lê Ebû Bekir cewaba min neda. Got hingîn dilê min jê ma. Sima peyra xetabahen Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember hat keça Umer Hafsata jê xwest. Ji Umer re got dixwazim keça te re bizewicim tu keça xwe bidê min. Fenkehtuha iyyahu. Hezretî Umer jî keça xwe li pêxemberê me nîkah kir. Piştre feleqiyenî Ebû Bekir îdî Ebû Bekir leqayî min hat. Feqale Ebû Bekir ji min re got, Lealleke wecedta ez dibê qey tu aciz bûyî aleyye ji min. Hîne aradte aleyye Hafsata wextê got te zewaca Hafsatayê te li min teklîf kir û min jî cewaba te neda ez dibê qey tu ji min aciz bû. Felem arci min nevegerand îleyke şeyin min ti cewab neda te ez bê qey te aciz bû newlo. Fequltu ne'em min got erê wela ez aciz bûm dilê min ji te ma. Ew min te tiştek bigotan. Êdî qala Ebû Bekir mesela jê re got uzrê xwe xwest. Got feinnehu muheqeq lem yemne'nî men'a min nekir en arci'a got ez vegerênim îleyke bal te ve ez cewabekê bidime te fîma aradte aleyye wê teklîfa te ya got te li min kirî. Çima min ne min cewabek neda te? Îlla ennî kuntu ji ber ku elîmtu min zanîbû enne nebiyye zekereha. Yanî min bihîstbû ku pêxember behsa keça te kiriye. Dilê pêxember heye ku bi keça te re bizewicê. Ê malûm Ebû Bekir jî xezûreyê pêxemberê me ye. Ê tu bikê nekê di nav malê de ya pê hesiya ye. Êdî çê nedibû ku Felem ekun çê nedibû ku ez lî ufşî ez bela bikim sirra Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ku ez sirra pêxember bela bikim ez bê wela pêxember dilê wî heye werê keça te bixwazê. Çê nedibû ez bê sirra pêxember bikim bela bikim. Welew terekeha nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem heger pêxember dev jê qerabane nexwestibana li qebîltuha min ê hatane xwestibana min ê qebûl kiribana. Yanî Ebû Bekir Hezretî Umer pê nehesiyaye pê nehesiyaye ku û Hezretî Usman jî pê nehesiyaye ku pêxemberê me dilê wî heye Hafsatayê ji xwe re bixwaze. Usman cewab da got wela ez nazewicim. Ebû Bekir pê hesiya bû. Ebû Bekir jî negot wela pê hal û mesele ev e. Wî dî pey re nesîb Hafsata bû dayika me Misliman e. Hafsata dayika me Misliman e. Diya me Hafsatayê. Keça Umer, Hezretî Umerê kurê Xettab. Ew jî jina Pêxemberê me aleyhîselatu weselam weke Aîşayê bê çilo Aîşa keça Ebû Bekir jina Pêxemberê me bû ew jî dayikê me mislimanan e dayikê me ne ha ne dayikê kafiran e. Ewî kafirê şivan perwer digot ya digot çi ye ya digot jinê ereba hemû anîn kirine diyê dayikê kurda. Hey kafirê kafir kesî tu ne layiqî Kesî negotiye diya te ya. Ev dayikê mislimanan a. Ummul muminîn, ummahatul muminîn dayikê misliman e ne dayikê kafiran a. Me jinê hemû ereba me nekirine dayikê xwe. Jinê pêxember dayikê me ne. Jina Ebû Cehil jî ereb bû me wê nekiriye dayika xwe. Jinê hemû ereba ne dayikê me ne. Û jinê misli pêxember aleyhisselam ne dayika kafirê weke te ne. Ne dayikê kafiran e, dayikê mislimanan e. Kesî negotiye ey şivan were ji Aîşe re bê dayika me Aîşe, diya me Xetîce, diya me Hafsa te. Û ji xwe tu bêje jî em qebûl nakin. Ne diya te ye, tu kafir î. Ewil îmanê bêne. Berê tu misliman bûyî, diya te jî bû. Niha tu bûyî kafir. Êdî ne diya te ne. Kafirê kafir. Dîsa dayika me Aîşe, Allah Teala jê razî bê, qale dibê kunne ezwacun Nebî sallallahu aleyhi ve sellem indehu. Dibê jinê pêxember a li cem pêxember bûn. Pêxemberê me rojekê li malê rûniştî û pîrekê wî jî li wir bûn. Fa aqbelet Fatîmete. Fatîmeto temşî. Fatîme keça wî hat dimeşiya û ji xwe ma tuxtî û mişyetuha min mişyetî Resûl selem. Meşa Fatîmeyê eynî weke meşa bavê wê, weke meşa pêxember bû. Qet'iyen yanî şaşî nedikir. Birêveçûna Fatîmayê weke birêveçûna Resûla sallallahu aleyhi ve sellem. Felemma ra'aha wetê got Pêxemberê me bi çav keta keça xwe Fatimê ket, rehheba bîha, merhebayî dayê da û qala got, Merheben bî ibnetî, wey merheba ji keça min re. Û sima eclesa an yemînihî, li rasta xwe rûnişt. Li kêleka xwe ya tehêla xwe ya rastê rûniştand. Ew an şîmalî yan jî li çepê xwe. Sima sarreha bi dizî tiştek ji keça xwe re got. Devê xwe bide ber guhê wê û tiştek ji keça xwe re got. Febeket bukaan şedîden, keça wî Fatîme giriya, girîkî zehf girî. Felema raa cezeaha, pêxember dît ku Fatîme wilo bêhna wê dilê wê ma. Sarreha saniyeta, cara dua dîsa tiştekî bi dizî jê re got. Vê neqlê fezehî ket, keniya, keyfa wê hat, keyfxweş bû. Fequltu leha, Aîşe dibêje, min ji pêxember re got, yanî min ji Fatîmayê re got, Xesekê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem min beynî nîsahî bi serarî. Ji nav weqa pîrekê xwe pêxember sirra xwe sirrek ji te re got. Û summa ente tebkîna, tu giriyayî. Felema qame Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, wextê ku êdî pêxember rabû, seeltuha min ji Fatimê pirsî, Ma qale lekê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ev pêxember çi ji te re got? Qalet, Fatîmayê got, Ma kuntu ebşî ala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem sirrehu, got ez sirra pêxember ez bela nakim, çênabe ku ez sirra wî bêjim. Felema tuwuffiye Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, wate ku êdî pêxember wefat kir, Qultu, Aîşe dibê ez dîsa çûme ba Fatimê û min jê re got, Ezemtu aleyke bîma lî aleyke, bê çi heqê min sto te tu bi xatirê wî kê, Min el heqî bê çi heqê min sto te de heye tu bi xatirê wî ya kê, lemma hedestenî, divê gotî ji min re bêje, ma qale lekê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tişta ku pêxember ji te re gotî ji min re bêje. Ew hingî ew çi bû pêxember ji te re got. Ê piştî ku wefat kiriye pêxemberê me êdî wê Fatimê wê bêje. Feqalet, Fatîmayê got, Emme el-an fe ne'am, ha niha îdî ez ê bêjim ser çava. Emme hîne wextê ku sarrenî bi dîzî ji min re gotibû, fil merretil ûle cara ewil, cara ewil wextê ku tiştek ji min re got, fe exberenî ji min re gotibû kî, enne Cibrîle kane yu'ariduhul Qur'ana, govayê Cebraîl tê Qur'anê ji min re dibêjê, fî kulî senetin merreten, salê carekê yan di cara, yan carekê yan di cara Qur'an Cebraîl dihat Ji pêxember re ew Qur'ana ku ji hingî roja ewil heta wê rojê bê çiqa Qur'an nazil bûye ew Qur'an carek di car bi pêxember re tekrar dikir. Wa ennehu aradu el-an merreteyn ha vaya niha di car timam bûne. Eva ku di cara Cebraîl hatiye Qur'an ji min re tekrar kiriya ez ez bawer dikim ku yanî ecelê min nêzîk bûye. Wa innî le ura el-ecele ez dibînim ku ecelê min qed îqterebe nêzîk bûye. Ev ji keça xwe re sir gotibû. Êdî fetteqîllaha ey keça min ê got ji Allah bitirse wesbirî û sebir bike. Vaye ez ê herim. Fe inno ni'me selefu ena leke got ez xweş selef im pêşiya te ez ji te re diçim ez pêşiya te diçim axiretê. Febekeytu ez jî giriyam bukaî ellezî reeyte ew giriyê min ê got te dîtî ha zûlo giriyam. Felema ra cezeî wextê ku pêxember dît ku bêhna min wilo dilê min maye, sar re nîsaniyê cara dua dîsa sirra xwe ji min re got ku feqale got ya Fatîmeto ey Fatimê ema terzeyne ma qey tu ne razî ma qîma te nayê ku en tekûnî seyîdete nîsail mu'minîn tu bibê seroka pîrekê bawermenda yan jî seyîdete nîsaî hazîl ummetî tu bibê seroka pîrekê vê ummetê. Ma tu ne razî? Fedehîqtu ez keniyam dehikî lezî reeytê ew kenê ku te dîtî ez wilo keniyam. Erê ew mizgînî dayî yanî naxwa qencê pîreka Fatîme ye. Piştî Fatîmeyê diya wê Xetîca ye û piştî Xetîcayê re diya me Ayşe ye. Belê. Em vê jî bêjin bila mesele biqedê. Dibê Sabitê kurê Enes ev Enesê got Kurê Malik tê xizmetkarê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Sabitê kurê Enes dibêjî. Qala dibê ete aleyya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember hate cem min ve ene el'abu me'al gilmanî ev zaroka re dileyîstim. Ez jî di nav zaroka de bûm. Ez dileyîstim Pêxember hate cem min. Feselleme aleyna Pêxember selam li me kir. Pêxember got na di ber zarokan re derbas bû jî selam li wan dikir. Febe'asenî fî hacetin ez ji bo îşekî ez şiyandim. Ez şiyandime deverekê feabta'tu ala ummî ez dereng mam malê ez hatime cem diya xwe. Felema cêtu wextê ku ez hatime malê qalet diya min ji min re got ma hebeseka Çi tiştî tu dereng hiştî, çima tu zû nehatî malê? Qultu min got wela be'asenî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li hacetin, Pêxember ez şiyand min ji bo îşekî, ez şiyand min deverekê. Qalet diya min ji min re pirsî got ma hacetehu? Îşê pêxember çi bû? Yanî xêr bû pêxember tu ji bo çi şiyandî? Qultu min got inneha sirrun. Min ji diya xwe re min got ev sirr e. A çênabe sira pêxember ji te re bêjim ey dayikê. Qalet diya min ji min re got la texbîrenne bi sirri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eheden got sirra pêxember ji kesî re nebêje. Qala Enesunî di Enes dibêje ha Sabit ji Enes rîwayet kiriya. Sabit ev hedîs ji Enes rîwayet kiriye. Enes xizmetkarê pêxember bû bi zarokatî xizmeta wî dikir. Evî Enesî Xizmetçiyê pêxemberê me bû û êdî wê kêlîkê nav zarokan de dileyîst, pêxemberê me hat wî şiyande deverekê û êdî Enes ev sirra pêxember ji diya xwe re jî negot. Êdî Enes ji Sabit re got, got wellahî lew heddestu bî eheden, got eger got min ji hinekan re gotibana, le heddestu bî Sabit min ê min ê ji te re gotibana ya Sabîto. Ey Sabit got min ê ji te re bigotana lê ez nikarim, ez ji kesî re nabêjim. Êdî Enes wefat kir jî Û ew sira Pêxember aleyhisselam bê çi jê re gotibû, gotibû mesela here filan deverê îşek û şiyandibû bi îşekî negot. Mesela zarokê sehabiya ev bû na. Nabêjim. Û Pêxember negotibû ha mêza ez ê ji te re bêjim da tu nebêjî. Ne hewcê bê nebêje. Ji ber xwe fêm bike. Sirrê dibê ku ma eşkere nekî. Berê ew eğîtîm standiye. Fêmû? Belê. Erê erê gelî temaşevana. Ka heke tîl bir bê kamerayê bişêne ji min e. Çawa Seyda? Til ew kê bê kamerayê bişêne. Tu di weşanê de yî. Ez takip dikim carna Seyda. Ha. Bişêne li wê dirê ba. Ha. Elhamdülillah. Adab el-muaşereti. Em gihane ku derê. A edebul muaşereti. Edeba hevjiyanê. Yanî moyê çilo bi hevalê xwe re muaşeret û meîşeta xwe, hevaltiya xwe çilo derbas bike. Dibê usluk me'en nasî el edeba. Bi insana re edebê, riya edebê bimeşêne. Te re tê bibînê mîne dehrî zeman demî el eceba tê ecêba bibînê. Tiştê ecêb tê bînê. Wela tutawil bî neşeb. Neşeb çi ya? Yanî bi mal û milk û pera û li xwe ser însana xwe qurre neka. Wela tufaxir bî neseb û xwe bi neseba xwe jî forsa xwe neda. Yanî nes ez kurê filan keso ma, ji bavê filan keso ma, ji filan bavkî me, ji filan qebîlê me, ji filan miletî ma. Yanî kes bila bi neseba xwe fexre xwe neke. El izzu fil emanetî, ezîztî di emniyetê de ye. Gom hûn însanekî emîn bê, ney xayîn bê, ney derewker bê, ney virrek bê, ney sixtekar bê, ezîztî di wê de ye. Wel keysu fil fetanetî û aqilmendî ew e ku hişê mihov hazir bê, mihoyî çavvekirî bê. La tuğdibil celîsa, Jabalê xwe hêrs nebe, aciz nebe. La tuhişil enîsa, Ê ku sebra miho pê tê wa wilo bi tenê nehêla. La tuksiril îtaba, Zêde lewma neka. Teneffiril ashaba, Lê tê hevala tê ji xwe dûr bikê, tê nifret bikê. Zêde lewma neka. Fekesretul muateba, Lomê zêda ted'u îlel mucanebetî Ted'u dibakê bal dûrbûnê, dûrbûnê çêdikê. Ve în helelte meclisen hege te herê civatekê beyne seratin ru'esa di nav serok û mezina de feqsid ridel cema'a Qesda te bila razîkirina wê cemaetê bê we kun xulama taatî û bibe xulamê taat yanî di wê civatê de yanî xizmetekê bike, îşekî bike. We qul mînel kelamî û got bêje ji gotina ma raqa bil meqamî gotinê layiqê wî meqamî yanî ê xweş gotinê xweş bêje. Keraiqil eş'arî weka levhatina şi'ra we teyyibil exbarî û gotinê xweşik bêje. Wetrukus kelame sefela gotinê pûç û beredayî dev jê berda we nuketel mubtezela wan nuketê mubtezel ew çi ne mubtezel mubtezel. Wan cumleyê xweşik. Yanî got wilo qestîka wilo şayî dikê xweşik dikê yanî ji ber xwe wilo kelamê xwe bi kotek xweşik neka. Wela tekun mîlhaha ser hev ser hev tişta nexwaza we ji tenê bil mîzaha û dev ji henek û tinaza berda. Fekesretul mecûnî new'un minel cinûnî. Zehbûna gotinê pûç û beredayî ev jî texlîtekî ji dînîtiyê ye. Yanî tiştê pûç û beredayî carê nebêje. Fehmo? Belê. Eidul Adha, Eyda Qurbanê. Eyda Qurbanê jî wek cem ê vayê kafira va kafirê weke şivanperwer jî digot digot ez ji vê eydê re eyda ku heywan tê de têne gurandin digot li cem min digot ev ne eyd in digot ez vê eyd qebûl nakim digot wehşet û hovîtî ye. Tamam ev çi. Adabê İslamî. Adabül İslamî. Adab talib ilmî. Eda adabu talibil ilmî. Talibê ilmî mesela ez û tu em talibê ilmê ne. Em ilm dixwînin. Em dê em ê xwe biemîne dînê xwe. Divê ku talibê ilmê edeba wî çilo bê. Divê talebul ilmî daxwaziya ilm minna talebel islamu nalu talebel islamu minna islamiyetê ji me xwestiya et tezewude bil ilmî divê xwe bi ilm xwe xudan zat bike. Bila zadê te yanî ilmê te hebê. Wa rafa Allahu Teala Allah Teala bilind kiriya qederel ulemayî qedrê alima bilind kiriya. Kanî ayet dibêje çi? Qale Teala dibê yerfe'illahu ellezîne amenu minkum vellezîne utul ilme derecat. Yerfe'u bilind dike. Allah Teala yerfe'ullahu Allah Teala bilind dike. Ellezîne amenu minkum ji we yê ku îman anîna vellezîne utul ilme wa yê xwedî ilm yê ku ilm ji wan re tê danîn. Vana bilind dike derecat in. Dereceyê wa bilind dike. Ê alim û yê mu'min dereceyê wa bilind in. Kema bê çawa beşere mizgînî daye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem talebetel ilmî mizgînî daye talibê ilim bi enne sulukehum meşa waye li haze terîqî meşa waye li ser riya ilim yequduhum wa tajwê ilel cennetî meşa bal ilm va wa tajwê bal cennetê va. Feqale sallallahu aleyhi ve sellem Feqale gotiye kê gotiye? Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye Men seleka kesê ku bimeşênî terîqen rêkkî yeltemîsu talaba bike fî duêrê de ilmen talaba ilm bike sehhelallahu Allah Teala hesanî dike lo jê re bîhî bi wêrê terîqen îlel cenetî rêkkê divê bal cenetê ba. Rêya cenetê jê re hesanî dike. Ve kâlel İmam Elî keremallahu wechehu, İmamê Elî, Allah Teala wechê wî mukerrem bike, gotiye El ilmu xeyrun minel malî, El ilmu xeyrun minel malî, ilim ji mal çêtir e. El ilmu yehrusuka, ilim te diparêzê, lê ve ente tehrusul male, tu mal diparêzê. İlim we diparêzê û em jî nobeta mal digirin. Yani deka mal ez nobeta wî me lê ilim ew nobeta min wê ye. Min adabî talib ilmî ji edeba talibê ilmê ya en yeteellem el edeba bila xwe bielmînê edebê qebl el ilmî beriya ilim. Ê ku ilm nexwendiye ewil bila edebê zanibê. Qale İbn Qasim İbn Qasim dibêje kurê Qasim Dibê sehîbtul îmama Malîken. Min hevaltî bi îmamê Malik re kir işrîne seneten. 20 sala min pê re hevaltî kir. Fetealemtu minul edeba ez jê elimî me edebê. Fî semaniyete eşere seneten 18 sala min xwe eliman de edebê. Suma axestul minu el ilme minu min elim jê girt fî seneteynî di du sala de. 18 sala min edeb jê girt û du sala de jî îdî va tiştê dinê ilm jê girt. Ya di duwa en yehrîse dibê ku eşq û meyla wî hirsa wî hebê alel hudûrî werê meclisa dersê mubekîren zû wela yeteexere bilal paş nemênê en mew'idî bed'î dersî ji zemanê destpêka dersê. Yanî bila seyda Li hêviya feqeh nemênê. Bila feqeh li hêviya seydayê xwe bimênê, li bendê bê di zan wextê xwe de were. Ev jî edebeke ilmê ye. Wextê ku feqeh dereng were dersê û zû newê zemanê dersê ev jî kêmayiyek e. Pişta wê de çi heye? Ew perjişiyan an bes e. Bes e. Bes e bes e. Erê. Em gane ku de. Kitabet yani Seyîd ji ebdê xwe re bêje bê filan kes hilqas pera bêna ez ê te azad bikim. Ev jê tê gotin kîtabet. Dibê wel kîtabet û nivîsandin. Yani peymanekê pêra îmze bike binivîsênê bê hilqas pera bêna zê te. Yan ebd vê teklîfê lê bike. Navê ka zê hilqa pera ji te rê min azad bika bila qebûl bike. Sunnete ku qebûl bike. Kengî mustehebbe îza se'eleha el-ebdu wextê ku ebd vê daxwaziyê jê bike. Ve kane me'mûnen û ev ebd yekî molê ewle bibe û muktesîben xebatkar be. Yanî tu lê ewleyî ku wê va pera bênê û bişuxulê û dişuxulê pera qezenç kê hilqas pera bênê yan jî bi perê xwe bi şuxulê xwe pera nekin mesela zekatê min bidê wayê wilo neqene wê zekatê di ber azadkirina xwe de bidine seyîdê xwe. Wela tesluhu çê nabe ev kitabet illa bi malin ma'lumin. Divê ku malek ma'lum bê hilqas pera. Beyna ve yekunu mueccelen û ev pere wê bi deyn bin. Ila ecelin ma'lumin heta wextekî mesela bê di nava salekê de. Eqelluhu necmanî. Herî hindik di ecel yanî di teqsît. Evî perê hemîkî bi hev re na di teqsîta de herî kêm bila bidê. Wehiya ev kîtabet lazîmet min ciheti seyîdî lazîmetun. Ji aliyê seyîd ve mecbûr e. Gava qebûl kir nikarê poşman bibe. Lazim e. Divê guherê sêrî. Lê we min cihetil mokatebî mokatebî ji cihetê wî ebdê ku kîtabet pê re tê kirin caîzetun caîzî ye. Kengî bixwazê ev ebd karê bê heyra wela ez dev jê diqerim. Ez dev ji vê bazarê diqerim. Ez dîsa weke berê ez ez ebdê te û ez pere nayînim. Lê gava ebd teklîf lê kir û seyîd jî qebûl kir ev seyîdê wî mecbûr e bibe sêrî nikarê bê ez poşman bûm. Felehu ji ebd re heye fesxuha karê wê xira bike meta şa. Kengî xwest karê bê heyra ez ê devjê qir. Welil mukatebî heye ji wî ebdê mukateb re eteserrufu karê xebatê bike fî ma di wî tiştê ku fî yedihî minel malî. Ew malê ku destê wî dê karê bişuxulênê. Ve yecibu wacib ale seyîdî wacib e li ser seyîdê wî en yedaa anhu hinekî barê wî sivik bike min malil kitabetî ji malê kitabetê mesela gotibû trilyonekê bêne hinekî jê bêne xwarê qederê ma yesteînu bîhî qeweta wî çê bibe ala adaî li ser edakirina nucûmin kitabetî wa teqsîtê kitabetê karibê deqene bidê. Îdî wela yatîqu ev kole azad nabe îla bi adayî cemî'il malî heta mal tevvekî teslîmî seydê xwe neke azad nabe. Bila bes be yan derseke dî bila menê. Tamam derseke dî bila menê. Maşallah derseke dî ev kitêb jê diqede inşallah bi zina Xwedê. Gayetul ixtisar. Erê erê. Em gihane Nehcül Enamê. Em gihane ku dê? Zikê ta taamê dixwê hel diket. Zikê te tamê dixwê hel diket, di edwan de xwîn û menî pir diket. Dibê zikê te xwarinê dixwê û hel dike, wê xwarinê diserêfê, dihelênê û di edwan de, di adayê te de, Di azayê te de xwîn û meniyê pir dike. Ev xwîn, ew menî ji wê xwarina ku Allah Teala daye ji wê nake çê dibe pir dike. Bi xwînê tu tehsîlê taet dike. Bi yadî piçûkanî peyda dike. Tu bi xwînê tu taet qeweta te li ser îbadetê Allah Teala çêdibe û bi ya dîtir bi meniyê jî Allah Teala zaroka piçûka çêdike. Fehmo. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda. Ser çava ehlen ve sehlen. Bi xwînê tu tehsîlê taet dike, bi yadî piçûkanî peyda dike. Dibînê bi wê lezzeta xwarinê, wiha renga bidanê, bidan û vexwarinê. Dibînê bi wî. Dibînê bi wî lezzeta xwarinê. Hêdî ka hêdî. Wa renga bidan û vexwarinê. Ka hêdî. Ne taam. Bidan yanî însan dibû îsta bû Ha bi wî zikîlo erê behsa hê zik dike. Erê dibînê tu ji xwe re dibînê bi wê yanî bi wî zikê ku Allah Teala daye te lezeta xwarinê. Tu lezeta xwarinê tu dibînê. Weha renga eynî wilo bid'an û vexwarinê. Bid'an yanî zewac û vexwarin yanî tu lezeta zewacê a xwarinê a vexwarinê tu bi wî betnî tu dibînê. Fêmû. Weha renga bid'an û vexwarinê. Naxwe ev zik lezeta xwarinê, lezeta zewaca jin û mêr û vexwarin. Ew ê ew e taeta wî heramê nexwe. Taeta zik yanî Allah Teala ev mîde daye te wezîfa wî çi ye, îbadetê wî çi ye, şikrê wî çi ye got heramiyê nexwe. Û ji neh pariyan zêdetir jî nexwe. Ji neh pariyan jî zêdetir nexwe. Yanî mana neh parî yanî wilo bi miqdarê ku hema tu ji nêza nemirê lo yanî wilo mîda xwe nedewisîne wilo tije neke. Fêmo. Ewa taetê wî heramê ne heramî nexwe ji neh pariyan zêdetir jî nexwe. Ewa nef'ê fercê cîmaê bike weled jê bibin lezetê jî bike. Menfîeta ferc yanî Allah Teala ewretek daye zilam daye pîrek. Menfîeta wî çi ya? Got tu pê cîmaê bike, pê zewaceke helalî tu ji xwe re bike û weled jê bibin, zarok çê bibin û lezzet jî pê bike û tu xweşiyekê jî pê bibînî. Zinayê meke her ew e şukrê wî. Şukrê vî azayê ewretê cinsî ku Allah Teala daye te, şukrê wî çi ye? Got tu zinayê nekî. Welê çav û dil di hifzê kin ewî çavê mihov û dilê mihov mihov ji zinayê muhafeze dikin. Yanî kesê ku çavê xwe muhafeze bike ew ê ji zinayê werî muhafeze kirin. Kesê ku qelbê xwe hişê xwe muhafeze bike ew ê ji zinayê werî muhafeze kirin. Yanî tiştê ku rê bê bal zinayê ve çi ye ewil mêzandin e. Mêzandin pêpelûka ewil e. Ku zilam û pîrek hev bibînin li hevdu mêzênin, ev pêpelûka ewil a zinayê ye. Qevza ewil e. Û êdî pey re tefekur û qelbê te li ser wilo be meşgûl be êdî hêdî hêdî ka hevdu bibînin, ka êdî bigihêne hev, ka dest bidine hev, ka nizam çi, ka filan, ka bêvan, ka filan, ka bêvan û êdî hêdî hêdî zina. Loma nê Allah Teala dibê la teqrebu zina dibê nêzîkî zinayê nebin. Allah Teala ev ewret daye ta ey zilam ey pîrek ne ji bo zinayê. Ji bo ku hûn bi helalî ji xwe re bizewicin. Zinayê meke her ew e şukrê wî welê çav û dil dê hifiz kin ewî çavê mihov û dilê mihov û ji zinayê muhafaze dikin. Bi dest û piyana rizana riza Xwedê bi dest û piyaya riza Allah Teala. Rizaya Allah Teala bi çi ye? Bi desta ye, bi linga ye. Mihom bi destê xwe karî Allah Teala razî bikê. Riza Allah Teala qezenç bikê. Û piyê xwe bi destê xwe piyê xwe mihom riza Allah Teala qezenç bikê. Bi dest û piyana riza Xwedê Gelek maslehet jî ku nayên heddê û gelek feydê vî dest û linga hene ku em nikarin hed û hîsabê wê bikin. Gelek maslehet jî jê ku nayên heddê. Bi destê heramî kîtabet meke. Bi tiştê heram yanî bi destê xwe tiştê heramiyê nenivîsêne. Mesela niha tu dimêzên li ser medyayê Ava nivîskara, avanê ku li ser medyayê bi wî destê ku Allah Teala daye we mesajê dijî Îslamê, kîtabê dijî Îslamê, yorumê dijî Îslamê, tiştê heramî dinivîsêne. Allah Teala ev dest daye te qeyn got pê tiştê heram binivîsênî. Li nik zalimî ve nik zalimî ve qe meşiyê meka. Naxwe Allah Teala dest daye te bi vî destî tiştê heram nenivîsêne ev yek. Û Allah Teala ling daye te bi vî lingî baskî zalima ve nemeşa. Allah Teala ew ling daye te got baskî zalima ve bimeşe. Ê te herê alîkarî piştgiriya wan zalima bikî. Yani gonha me'mûrekî dewletê. Wan alet û cîhazat û erebe û merebê daîra dewletê ne di xizmeta dewletê de bişixulînî. Di xizmeta neyarê dewletê de bişixulînî. Ne hanî sûcê giran wê dewlet bidiyê de? Belê. Ya Allah Teala jî dibê ya û ev dest ev ling min da ta. Vî dest û lingî di riza min de bişixulîne. Tu çi tu tu di xizmeta û razîbûna neyarê min de taxûta te tu dişixulînî. Bi wî lingî diçe mitînga va layîq û demokrat û komûnîst sosyalîst a. Bi wî destî bi wî lingî diçe ser sendiqê û raya xwe oya xwe didê wa. Bi wî zimanî propagandaya wa dike. Bi wî guhê Allah Teala li mesajê wa guhdarî dike û hezkiriya wa dike. Dile hakimê van tu tahir bike hakimê vaqa adaya. Mezinê wa kî ye serokê va? Qelbê te ye. Qelb hakimê çava, hakimê guha, van azayê te hemû hakimê wan serokê wan qelb a. Ji rê ve yanî ji sêrî ve dewayê li wî her bika. Tedawiyê li qelb bika. Ana ku qelbê te yî qenc bê, êdî çavê te, destê lingê te, azayê te hemû wê qenc bin. Hê Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam dibê di bedena însanî de qete goşt heye. Wextê ku ew yî qenc bê, beden hemû wê qenc bibê. Wextê ku pîs bê, azayê te hemû wê pîs bê. Dile hakimê van, dile hakimê van tu tahir bika. Qelbê xwe tahir bika, ji rê ve yanî ji sêrî ve dewaê li wî her bika, tedawiyê li qelbê xwe bika. Ê qelb jî wê çilo baş bê? Got îman û îslam kete tê de, îslam nas kir wê qelbê te baş bê. Wê qelb naxwe çilo baş bê? Ha. Mum. Zikê te tamê dixwê hel dikê. Di edwan de xwîn û menî pir dikêt. Bi xwêna tu tehs bi xwînê tu tehsîn taet dikê. Bi ya dît piçûkanî peyda dikê. Dibînê bi wî lezzeta xwarinê, wiha renga bid'an û vexwarinê. Awa taetê wî heramê nexwe, ji neh pariyan zêdetir jî nexwe. Awa nef'a fercê cîmaê bike, weled jê bibe, weled jê jê bibin lezzetê jî bike. Zinayê meke her ewe şukrê wî, welî çav û dil dê hifz kin ewî. Bi dest û piyana riza Xwedê, gelek maslehet jî gonayên ji heddê. Bi destê heramî kîtabet meke, li nik zalimî ve qemeş. Şiyê meka. Dile hakimê van tu tahir bika, ji rê va dewaê li wî her bika. Maşallah, maşallah çiqas xweş gotiye. Heqeten li van ye. Ha helbestan, helbestvan ev in, hozan û hunermend ev in. Na vanê fehş û çepalê ku weke va mitirba û va stranê fehş û çepal çêdikin hemû li ser filan dever û bêvan devera pîrekê tiştê reklama zinayê fihûşê pîsîtiyê û fehşatiyê dikin. Ew ne helbestvan in. Ew ne huner e. Ew ana pîsê ji lê derketîne Allah Teala ji wan re dibê ya pîsê ji lê derketîne wa sanatçî û şerqîcî ya ê weke wayê pîsê ji lê derketî li pey wa diçin. Allah Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî 400 500 sal berê ev nehcila nam çê kiriya hemû tevna ders û îbretin eqîdeyê û îslama edeb û terbiyeyê ye. Belê. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî eva hemd û pesin her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.